Ev Şerîfo ye, Şerîfê Omerî xelkê Rojavayê Kurdistanê ye, raperekî naskirî ye, niha li Almanya dimîne. Di nava xelkê de jî bi rastî gelekî tê hezkirin. Stranekî wî heye gelekî naskirî ye Kuro Şerîfo bêje te çi kir? Meşhûr e. Niha li Zaxo ye, beşdarî konsertên şevên Zaxo bûye. Hevalê me Xerîb Mecîd jî ew dît. Niha bi hev re ne. Ji Zaxoyê li gel min bin ez ê biçim cem Xerîb û Şerîf û li Zaxo ka wê Xerîb û Şerîf û çi ji me re bêjin. Xerîb xêr hatî, cejna te pîroz be, sersala te pîroz be. Spas dil. Biriya te bi rastî min hez kir ez îşev. Spas dil bixwîn. Min xwest Xerîb min soz dabû te jî lê çênebû. Ez gerek bû li vê derê vê bultenê pêşkêş bikim. Bi rastî min hez kir ez werim Zaxo. Sersalê Zaxo derbas bikim. Sersala Zaxo wê pir xweş be. Ez gelekî ji xelkê Zaxo hez dikim û mirovên Zaxo pir hêja ne. Bi riya te, bi riya vê ekrana Rûdawê ez sersalê li hemû xelkê Zaxo pîroz dikim. De ka bêje Xerîb Şerîfo li cem te ye yan na? Dilbixwîn, carê destpêkê sersala te ji pîroz bit. Rastî jî me gelek hewl dan, min û te her duyan. Me gelek jî xwest tu jî îşev yanî li vî keş û hewayî amade bibî. Şerîfo li wê re çênebî çi bikin yanî qismet wisa bî. Ja Şiyarî jî maşallah stranek wisa ya Şerîfo jî girtibî. Yanî dema ew stran play kir yekser hema min jî dixwest ez jî rapê bikim wekî wî. Şerîfo bi xwe digel min e, Şerîfo kur û kawar e. Şerîf were. Şerîfo kuro te çi kir? Rr, riya rast min pêş ji hêla kir. Hê, Şerîfo kuro te çi kir? Hîp hopa kurdî wek tirşikê min bela kir. Gelek xêr hatî Şerîfo. Heyecanek xweş. Yanî nizanim îşev te çi hazir kiriye tu bêjê ji bo amadebûyan ji bo ku bên ahengê? Di destpêkê de Sersala we pîroz be. Sersala Kurdistanê û ya Kurda li hemû dinyayê pîroz be. Hemû rojê we bi xêr û xweşî be. Me stranek xweş hazir kiriye bi taybet wê îro ji bo Zaxo bê gotin û çend stranan xweş û germ em ê îro pira delalê bihejînin. Em naşkînin, tu zane. Ge em bişkînin wê biçe. Gelek zehmet bişkîn, naşkînin. Lê em ê bihejînin înşallah pira delalê. Înşallah. Şerîf eger tu bi me behs bikî nika dilbixwînî viya ba îşevil vêrê ba. Bes nehat ji ber ku bulten hebî û yanî êdî mecal neketî. Hindek tiştê taybet jî ji te xwestine. Dilbixwîn ez gelkî jî hez dikim. Gelekî kêfa min ji war tê. Bi rastî kêfxweş im. Ku ez beşdarî vê festivala mezin bûmim, festivala serê salê ya Zaxo. Hêviya min e ku îro rojek xweş derbas bibe. Milet bi hezara hatiye, me bawer nedikir ev qasa xelk wê bê. Me hezirtiya xwe kiriye û înşellah. Tu dê îşev bankê azadiyê? Îro ji xwe min digot ez ê bêjim strana yekemîn wê Bankin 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 azadî bi. Bêje me wisa bêje xweştir e. Xwe bidin alî em hatin we mê bêjin we azadî çar parçê Kurdistanê mê bankin we xortê Zaxo Dihokê werin def me bi hev re rabin bankin ji bo mafê xwe bakin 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 azadî bakin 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 azadî. Dil bixwîn. Na wekî te ji gel wî rapê bikim bes ez nizanim bes bişkî. Şerîf û te Zaxo çawa dît? Xelkê Zaxo welatparêz in. Pirseka Dilbixwînî heye, carê beriya bersiva. Dilbixwîn kerem ke guhê min te. Dilbixwîn dayma pirsî. Pirsî cida ne. Na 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 na. Xerîb vê carê bi xwe ew weke Şerîfê Omerî tê naskirin. Lê niha weke bûye Şerîfê Hewramî. Yanî cilê Hewramiyan li xwe kirine bi rastî. Ew min got te tiştekê taybet herî hey. Gotî Şerîfê Omerî tê naskirinê bes îro bûye Şerîfê Hewramî. Cilên Hewramî xwe kirine. Ez gelkî ji va cila hez dikim. Min stranek çêkiribû jî berî salekê hat belavkirin bi navê Şer e Şer e. Me ev cil xwe kiribûn. Ez ji cil û bergên filiklorî gelek hez dikim. Yanî ez dibînim filiklorê kurdî gelkî zengîn e. Ma çima ez ê qemîsekê an çakêtekê ecnebî xwe kim? Bila hewramanî be. Ne wisa ye. Kurdî ye helbet, helbet. Şerîf û Medî dema tu hatî xelkê gelek pêşwazî li te dikir, wêne gel te digirtin. Çi hesteke te hebû? Welah min bawer nedikir yanî xelkê Zaxo, xelkê Dihokê, xelkê Kurdistanê gelekî hijme dikin. Ji ber wilo ez soz didim sala nû salek xêr û pîroz bi ser me miletê Kurd hemiya. Ez ê projeyên gelek xweş hazir bikim ji bo Başûrê Kurdistanê sala bê. Di klîpê me henin. Ez ê. Başûrê Kurdistanê qeyd bikim, yekê bi taybet li Zaxo û helbet serhildana min Duhokê jî heye, suprîbzeyê min ê mezin gelek henin li benda me bin, Şerîfo yo yo heft sifir du. Şerîfo em behsa 2024 ê bikin, bo te saleka çawa bû? Salek nexweş bû. Salek zehmet bû. Sala 2025 a inşallah wê salek serkeftî be ji bo miletê Kurd. Zehmet te çi bîne vê 2024ê hatin Gelek tişt hene nayên gotin ez nadim dû. Gelek tişt hene nayên gotin ez nadim dû. Mirov dibêje dema tu diaxivî dilê te her tim xweş e lê hindek tişt veşartî hene. Erê min digot ez ê bêjim gelek tişt hene Nayên gotin ez nadim dû. Hêviya min e ku miletê Kurd bibe yek û ji hevdu hez bikin. Sala 2025 a sala yekîtiyê ye. Sala yekîtiyê gerek em bibin yek, em ji hevdu hez bikin. Sala 2025 a ne wekû takekî Kurd, kesekî Kurd? Wek min got yanî tiştê herî giring ji me re ge em miletê Kurd ji hevdu hez bikin û em destê xwe têxin destê hev de. Yanî em îro giyana bawerîkê. Got miletê Kurd wexta ku yek be wê xurt be, îda kes nema kar pê. Baş em niha Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Sûrî bi awayekî giştî yanî di rewşeke cuda de ye. Yanî hindek pêşhat hene carê zelal nîne dê çi be. Çi peyameke te wekû hunermendek, weke stranbêjek bo aliyên Kurdî heye li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi awayekî giştî her çar parçeyên Kurdistanê. Em bijin Kurdistana mezin. Ti carî em miletê Kurd ti carî Wek mileta ti carî em tefrîqê naxin ku em ji Bakur bin an ji Başûr bin, em ji Duhok û Zaxo bin an em ji Qamişlo û Amûdê bin. Em ji hevdu hez dikin û ji bav û kala di. Lê mixabin îro sîstemek qirêj ser me hatî meşandin, dijminek miletê Kurd cuda kiriye. Daxwaziya me sala 2025 a ku miletê Kurd û hemû partî bigên hevdu û bi yek dest, bi yek dest bibine yek û miletê Kurd li Rojava bi ser bikeve. Wek hemû mileta bigêne mafê xwe û ji hevdu hez bikin. Qamişlo bibe cinet wek Zaxo, wek Dihokê em giş yek in, em giş bira ne. Ez dawî tişt daxwazekê ji te bikim. Çi tiştek taybet te heye îşev tu li vêrê bêjî, tu bû Rûdaw jî taybet kopleyekê, parçeyekê bû me bêjî. Stranek, tiştek. Min gelek stran hazir kirine. Yeka derteve taybet bit. Tu bixwazî ji Rûdaw re bêjî. Tiştekî ku tu amade kirî îro di ahengê de bêjî, tenê parçeyeka kurd jî be. Tu bi xwe dizanî ez li Zaxo mim û Zaxo bi çi meşhûr e? Kaniya hunerî. Kaniya huner û hunermendê û kaniya helbestvana warê şehîda. Lê Zaxo sor û spî ye. Gol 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 Bankin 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 gol Zaxo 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 spor Gol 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 kêfa me bînin Kuro gol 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 bila zanibin hûn kînin Gol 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 Bankin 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 Zaxo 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 Spor. Her bijî her bijî gelek spas kak Şerîfo gelekî xweşhal bûm pêviya hengekî xweş em ê hevdu bînin gelek spas Dilbixwîn ev strane jî yanî tîma yana Zaxo gotiye wî sal yanî taybetî jî di xola stêrkên Iraqê de yanî asteke cuda pêşkêş kiriye îca Şerîfo jî yanî gotinê gel wî xilas nabin lê diyar e ku dem kêm maye ji ber wê yekî cik ez ê bêjim hemû temaşevanên Rûdawê îşev Bila çavê hemiya li Rûdawê be cihê te ez ê bêjim. Ji ber ku îşev ahengên gelek taybet li Rûdawê hene. Bila qet şaşa Rûdawê îşev neyê guhartinê dil bixwîn. Tevî te jî. Gelekî Şaşa Rûdawê îşev neguherîne ji ber ku tiştên gelek taybet û cemawerê wî jî ev e. Niha lê kom bîne wê nan gel digerin dil bixwîn. Belê gelekî spas Mecîd. Xerîb Xerîb Mecîd tiştê ku te got xerîb idî ez nabêjim. Tiştê ku min dixwest bêjim te got. Hevalê me li Zaxo Xerîb Mecîd. Gelek spas.